ئەو نەجارەیەکێ بوو کۆ لە باژارێ عامودێ کۆمکوژی ڕووددن لێ جارایەکێ بوو کۆبرا لە عامودێ برایەخوا بخۆینەک سار کوشت عامودا کۆناوێوێ پشتی بوو یەرا سینەمایە ببوو عامودا شەوتی vê carê bû sîmbola eşkerekirina rûreşiya çekdarên PYD di dema ku bi wî awayê hovane raserî sivîlan hatin û ciwanên bajar gûlebaran kirin. Ji wan ciwanên ku bi awayekî hovane ji aliyê PYD hatin armançkirin şehîd Aras Bengo bû. Aras Bengo endamê Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê bû. Her wiha endamê Ketîbeya Tehsîn Memo bû ya ku ji aliyê heman partiyê ve hatibû rahênan kirin ji bo dema pêwîst ji bo parastina bajarê xwe piştî konearamiyek li Sûriyê bi temamî rûda bû di salên destpêkê de yên şoreşa Sûriyê. Aras Bengo di dehê sîyem de bû ji jiyê xwe. Yê ciwan bavê sê zarokên jêr 10 salî bû û hêviyên wî yê mezin hebûn mîna hemû ciwanan dema ku çekdarên PYD gula temenê wî qurmiçandin. Aras yek ji beşdarbûyên wê xwepêşandana aştiyane bû ya ku PYD kire komkujî û di wê rojê de navenda Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê ya ku beramberî nexweşxaneyê bû ji bo pêşwaziya birîndaran dihat bikar anîn û ji wir ew birîndar derbasî nexweşxaneyê dibûn. Arasê Bengo li ser banê wê navendê bû ku daxwaza pêwendiyek baştir dikir li ser hêla telîfonê ta rewşê veguhêze ji birayê xwe re yê ku bihîst bû mîna hemî xelkê ku nexweşiyek mezin li Amûdê rû dide. Lê çekdarên PYD bi awayekî hovane pêwendiya Aras ne bi tenê bi birayê wî re birîn lê bi hemû dinyayê re birîn û bombeyeke destî avêtin Aras û Aras birîndar kirin. Piştre çekdarên PYD zanîn ku Aras hîn jiyan lê bi dawî nehatiye û tenê birîndar e. 4 gulle li sînga wî ya tazî dan û kela hovîtiya wan neşkest ta ew diban rehavêtin xwarê. Dermekî bêcan kocanê wî tevlî refê şehîdên pênçşemba reşya Amûdê bûn. Şêrîn Kîlo Ark